Silav roj baş vano çend uçê ku me amade kirin dixwazim jara pêşkêş bikim ji bafil Talebanî daxuyaniyekê balkêş heye di derbarê Rojavayê Kurdistanê de dibe pergala îro ya Rojavayê Kurdistanê bi vîya we divê were parastin di destûra bingehîn ya Sûriyê de were bicihîkirin. Ev yek Rêzdar Mustafa Karasu ji rêveberên girîngî kecekê daxuyanî daye di derbarê pêvajoyê de vekişîna gerîla ya ji Bakurê Kurdistanê de bi zimanekî vekirî dibêje. Ji her deverê Bakurê Kurdistanê em venekşiyane. Tenê hin deverên taybet ku dikare rê li ber provokasyona ve bike em ji wan deveran vekişiyane. Lê hêzê me hê jî li Bakurê Kurdistanê hene pêvajo jî bi vî şiklî nameşe. Yani dibe sibê di em vegeriyan Bakurê Kurdistanê em ketin nava xebatan em naxwazin dewleta Tirkiye li hemberî me doz ve bike bibêje bölücü, bibêje cihêkar, cudaxwaz, her çi dibe bila bibe em naxwazin bi sûcbariyên wisa re rûbirû bimînin. Ji ber vê yekê em dixwazin bibin şîrîkê dewleta Tirkiye, em dixwazin di biryaran de cî bigrin, em dixwazin aktîv bin, ev mafê me ye. Madem ki dewleta Tirkiye dixwaze em bikevin nava pêvajoyekê bi vî rengî, beriya her tiştî navê pêvajoyê ne Tirkiye ya bê teror e, navê pêvajoyê dibêje Mustafa Karasu, mafê Kurd e, doza Kurd e. Ya ku bûye sebebê pirsgirêkên li Tirkiye, hemî pirsgirêkên li Tirkiye di serî de aborî doza Kurd e. Ji ber vê yekê pêşî divê hûn doza Kurd hal bikin ku hûn bikaribin rê li ber meselê din vê bikin. Meselê avborî, ekonomî, civakî, rizîbûn, gendelî çi dibe hemî sebeb çi ye? Sebeb doza Kurd e. Eger doza Kurd nebiya, wê demê ji Hakan Fîdan bigire heta rêveberên din ên dewleta Tirkiye xwe nedqelaşandin, di qada navnetewî de, di nava Tirkiye de, çet de, met de, wezîfedar nedkirin. Hakan Fîdan net çû xwe nedavit berbextê xelkê, di xebatên dîplomasiyê de dijberiya Kurdan nedkir. Wê ji bo meselên din, ji bo menfaetên Tirkiye wê xebat bimeşanda. Ev hemî dibin sebeb ku em ber vê rêyekê ve biçin. Rêya çareseriyê. Dewleta Tirkiye divê gavan bavêje. Tiştekî din jî dibêje, ew jî pir muhîm e. Me kongre li hev civand, me biryar girt xwe fesih bikin, me biryar girt em ji tekoşîna çekdarî dev jê berdin, lê me negotiye em pêk dînin. Me tenê biryar daye. Ji bo ku ev biryarê me di pratikî de pêk werin, dibe serokatiya me, yani Rêzdar Abdullah Öcalan li derva be ew bi xwe pêk bîne. Hêza bi tenê ku dikare biryarên kongreya me di pratikî de pêk bîne, Abdullah Öcalan. Yani we çi fehm kir? Min bi xwe tiştek ku jê fehm kir hevano, PKK wekî xema ye, nehatiye fesih kirin, dev ji çekan jî bernedaye, tenê biryar daye. Heta ku şertê wan neyê bicîhanîn, tiştekî pêş nakeve. Tişta min fehm kir ev e. Ez dibêjim qey em dikarin derbasî nûçiyan bibin hevano. Erê, îro du manşetê me hene, armanca me azadiya Kurdan e, dibêje Mustafa Karasu, Talebanî jî ji bo Rojava garantî dixwaze. Provokasyona dewleta Tirkiye çi ye? Li bendava Tîşrînê du askerên rêveberiya Şamê mirin. Nehatin kuştin jî. Mayînekî teqiya ye. Çi hatiye serê wan kes nizane, lê anî xistin Sûyê Qesedê. Ya çapemeniya dewleta Tirkiye ji CNN Türk bigire heta televizyonên din girêdayî AKP ne? Çewake derketin dîsa ew mirovê wan ku qaşû sporê wan derketin ser ekranê, ê çivê wan di destê wan da, ê nizanim çi îzah dikin, ê dibêjin pêvajoya Sûriye têk çû, wa Qesedê êrişê ser hikûmeta Şamê kir. Mesela mantık tune nabêje ya Qesedê çima êrişê hikûmeta Şamê bike? Ya çima yani mesela derdê Qesedê çi yani? Ha? Mantık tune, nafikire. Erê lê xist du eskerên Şamê kuşt. Lê xist kuşt. Fikir tune ye, mantık tune ye. Sebep, encam nafikirin. Hevano em hema dest pê dikin, ev bila li ser ekranê ve ya nûçek bi êş heye. Tabii serê sibê zû mirov naxwaze ji were pêşkêş bike ama em çi bikin rastiya dunyayê ye. Rastiya dunyayê ye û rastiya me ye jî. Li welatê xwe em divê rêyê xwe hinekî tekûz bikin, sererast bikin. Em ehliyetê yani destûra ajotinê em nedin herkesî. Divê di perwerderiyê re derbas bibin.
asayişê hinekî bihêz bikin çi zanim yani bi vî şeklî nabe yani. Mesela nûçeyekî pir bêhîş e li ser rêya Hewlêrî Kerkûkê qezayekî trafîkê rû daye 3 kes mirine îja pir baweyekî dramatîk mirine. Li ser rêya Hewlêrî Kerkûkê li nêzîkî projeya Asûdê Sîtî qezayekî trafîkê rû da di encamê de 3 kes mirin bûyer doh derengiya şevê nêzîkî saet 24 qewimî. Wesayîtekî taybet kamyonetekî li hev qelibîn agir derket di her duyan de rêviyên di wesayîtan de tev şewitîn. Li gorî agahiyan qeza di navbera 3 wesayîtan de çêbûye. Kamyonetekî, tankerekî, otomobîlekî li hev qelibîne. Du rêwiyên otomobîlê tevê şofêrê kamyonetê mirin. Şofêr bi tevê rêwiyê tankerê saxin. Şahidekî dibêje me xwest em qurbaniya rizgar bikin lê ji ber dijwariya bûyerê ji ber mezinahiya agir dibê em bi ser neketin me nekarî. Ji ber dijwariya bûyerê dibê termê wan însana bi temamî şewitî bûn ji bo tipa dadiya Hewlêrê hatin veguhestin. Rêveberiya polîsê trafîkê jî li ser bûyerê lêpirsîn daye destpêkirin. Roja 28 Mehê nêzîkî nexweşxaneya Şariya li Silêmaniyê jî otomobîlekî qeza kiribû. Li wê derê jî 3 rêwî miribûn. Vaya em derbas kin, em hêvî dikin ku ji Ewropê ve qeza bela pir zêde rû nedin, rû bidin jî qezayên ku nebe sebebê mirina însan e. Niha mesela me ya provokasyonê hevalno ev e li bendava tişrînê provokasyon çêbû du eskerên Sûriyê mirine. Niha pêşî ez îddiaya Wezareta Parastinê ya Sûriyê pêşkêş bikim dawa wan çi ye? Mesela ew jî heqeten ehmeqî tevdigerin. Radibin ji çapemeniya re dibêjin qasede êrişê me kir. Ya te lêkolîn pêk neaniye, tu meselê nizanî, te telefonê wan jî nekiriye, qaşû tekîliya te heye bi wan re. Heta ku tu telefonê wan nekî, heta tu agahiyê ji wan negirî, tu meselê piştrast nekî, tu çawa derdikevî tiştekî wisa dibêjî? Di vê derê de ez dibêjim provokasyon e. Ya ku eşkere kiriye ez dibêjim qey parastina hêzên parastina ên Sûriyê ninin. Yani Wezareta Parastinê ya Sûriyê nine çeteyên dewleta Tirkiyeyê rêlbervan provokasyona vedikin. Agahiyên bi vî şeklî dixin çapemeniyê. Ez di wê qenaetê de me ku çapemeniya dewleta Tirkiye eger ev mijar xist rojeva xwe û li ser agahiyên şaş da û beyan kir ku sibê du sibê wê şerekî di navbera Qesedê û artêşa Sûriyê de çêbibe, ev hemî tê wê menê ku amadekarî kirine. Wezareta Parastinê ya Sûriye ragihand ku hêzên Sûriye Demokratîk Qesedê derdora bendava Tişrînê bombebaran kirine, di encamê de du eskerê me hatine kuştin, leşkerekî me jî birîndar bûye. Wezareta Parastinê ya Sûriyê ji Ajansa Fermî ya Sûriyê Sanayê re ragihand ku hêzên Sûriye Demokratîk Qesedê xalekî artêşa Sûriye yani xal dibêjin yani baregehê wan ê eskerîciyê ku eskerê wan lê ne nuqteyekî artêşa Sûriye ya li derdora bendava Tişrînê bombebaran kirine. Dibêje hêzên Qesedê carekî din hemû lehevkirin, peyman, rêkeftin ên berê red dikin, bi kuştina endamê me hemiyan piştgoh dikin. Binêrin îddiayekî çawa ewisa ji heddê xwe der. Ya du esker hatine kuştin. Sebebî tu nizanî, tu radibî tu dibêjî Qesedê carekî din hemû lehevkirin û peyman û rêkeftin û hemî red kir. Ya kengî red kiriye? Yani faydeya Qesedê çi ye mesela wan peymana red dike mesela? Bersiva Qesedê heye hevano. Bersiva Qesedê çi ye? Hêzên Sûriye Demokratîk Qesedê ragihand ku îddiayên Wezareta Parastinê ya Sûriyê yên li ser kuştina du eskeran ji aliyê Qesedê ve nerast in. Ev bûyer ji ber teqîna mayînan çêbûye. Haya me jê tune ye, eleqa me pê tune ye. Em wekî hêzên Sûriye Demokratîk Qesedê baweyekî teqes piştrast dikin. Ev agahî nerast in. Hêzên me wê li herema ku behsa wê tê kirin, tu operasyonekî pêk neaniye, tu hêzekî me li wê derê gule neteqandiye, bombe nebarandiye. Dibêje Qesedê. Li gorî agahiyên herêmê dibe me agahî bi dest xistiye li gorî îmkanên xwe ji herêmê
mesele de encama teqîna mayînan ala derdora xala leşkeriya hikûmeta Şamê qewmî ye. Yani evciyê ku eskerên hikûmeta Şamê lêne li wan deran mayîn teqiya ye. Mayînê ku beriya niha hatine bicîkirin. Ji alî kîja hêzan ve ew jî nahêzanî. Dibe ku ji dema Daişê mabe. Dibe ku wan bi xwe binçal kiribe. Tu eleqa hêzên me bi vê meselê re tune ye. Em alîgirê parastina aramiyê ne, em girêdayî peymanê me ne ku qesede îmze kiriye bi hikûmeta Demkîya Şamê re. Tiştekî din jî dibêje, bangekî li çapemeniya cîhanê dike ya herêmî dike. Bang li çapemeniya dewleta Tirkiye nekin, mamoste ji ber ku ew bi zanebûn dikin. Tu hezar bangî jî li wan bikî nexema wan e. Ew bi zanebûn radibin provokasyonan çê dikin. Provokasyon yani sor kirin, tevdan, fesadî. Em bang li dezgehên medyayê dikin. Rastiyê lêkolîn bikin. Xwe bispêrin çavkaniyên pêbawer. Vegotinên nerast yên ku rewşê aloz dikin yan jî yên ku raya giştî dixapînin belav nekin. Di vê navbirê de dov bişev hemî televizyonê çapemeniya AKP yani xwezî we temaşe bikire. Belkî vê sibê hê jî didomînin yani. Yani mirina du eskerên Sûriyê weke deqa dawî ragihandin, sor, hemî sor. û mîna bûyerekî destpêka şer be nîşandan. Ya halbikî ew qas eskerên dewleta Tirkiye hatine kuştin ji aliyê gerîla ve rojekî derneketine weke nûçiya lezgîn pêşkêş nekirine. Yan jî roja ku eskerê wan ji aliyê Daişê ve hat şewitandin, me ev televîzyon nedîtin derketin ser ekranê xwe behs kirin. Daîş çawa êrişê eskerê wan kiriye, çawa eskerê wan şewitandiye. Em nekevin ava vê meseleyê, dixwazim wan dîmena em jî bîr bikin. Hevalno, Bafıl Talebanî niha di kampanyaya hilbijartinan de diaxife, heqeten di axaftinê xwe de motifên Rojavayê Kurdistanê, motifên Bakurê Kurdistanê, tevgerên siyasî yên Kurdan ku li wê derê bihêzin pir bikartîne di kampanyaya xwe hilbijartinan de. Yani bi şiklekî xîtabê Bakurê hemî Kurdên her şarperçeyê Kurdistanê dike. Veya tiştekî êrînî ye, tiştekî baş e. Yani Bafıl Talebanî di rêya bavê xwe de ye. Rêzdar Celal Talebanî. Ewsa xuya dike. Wê îmajê dide însanan. Ka ez binêrim çi gotiye? Ji bilî kampanyê elbet mîvanê wî jî hene. Pêşwazî dike, danûstandin hene û şertê wî jî hebûn. Ji bo tevlî hikûmeta Bexdayê bibe, hin şertên aborî hene. Yani dibe em bikaribin di biryarên aborî de cih bigirin. Eger em nikaribin di biryaran de cih bigirin. Em naxwazin tevlî hikûmetê bibin. Em naxwazin ji wan re rêve bikin ku ew biryaran bigirin, em jî bibin mehkûm, dîl, esîr li ber destê wan. Vaya ne mümkün e. Dibe em wekev bin. Wekevî mühîm e. Ji eynî wekeviyê ji bo ew jî dixwaze. Ji bo Rojavayê Kurdistanê jî dixwaze. Lê ez di wê qenaetê de me ku doh bişev jî me ji we re ragihand, yani şîrova me bû, Rojavayê Kurdistanê hinekî ji vê meselê mezintir difikire. Êdî artêşa Sûrî wê di kontrola Qesedê de be. Elbet veya tenê bi îradeya Qesedê pêk naye. Hêzên koalîsyonê wisa dixwazin. Hevalbendê hêzên koalîsyonê vê gavê li rojata navîn tenê Qesedê ye. Hêza aktîf di nava hereketê de li ser erdê Qesedê ye. Hêza ku hêzên koalîsyonê bawerî pêtînin Qesedê ye. Pir mühîm e. Îtibara wî çêbûye. Pişta xwe pêva girê didin. Ji ber vê dixwazin temamê Sûriyê bikeve bin kontrola Qesedê. Veya tiştekî baş e ji bo Kurdan, süper e. û pêra jî meseleyên siyasî tê. Em hema bidomînin bi nûçeyên di derbarê Bafıl Talebanî de ka çi gotiye hevalno. Serokê Yekîtîn Niştimanê Kurdistanê Bafıl Talebanî ku bi balyozê Rûsyayê re li Iraqê hevdîtin pêkanî, bûyer geşedanên li herêmê nirxandin di derbarê Rojavayê Kurdistanê de got, divê ji taybetmendiyên Rojavayê Kurdistanê re rêz û hurmet weregirtin. Mafê milletê me di çarçoveya destûra nû ya bingehîn de were parastin, dibêje Bafıl Talebanî. Li Silêmaniyê pêşwaziya balyozê Rûsyayê li Iraqê Elbrus Kutraşev kir Talebanî.
Değer dîtinê de rewşa giştî Herêma Kurdistanê ya Iraqê hate nîqaş kirin. Her wiha teqezî li ser pêwîstiya berdewamiya diyaloga avakariya di navbera aliyan de ji bo çareserkirina pirsgirêkan ji bo parastina aramiya li rojhata navîn nîqaş kirin. Di derbarê hilbijartinan de civînê teqezî li ser li darxistina hilbijartinên zelal, dadperwer yani adîlane basa wê derê kir. Parastina mafên hemiyan dibe gerek garantî bike bibe sedema jinûva jiyanê yani vejîna bêtir ya wê. Wekî din di derbarê Rojava da gotina wî ya jor dubare bikim dibêje rewşa Sûriyê, rewşa Rojavayê Kurdistanê berfirehî hate nîqaşkirin di civînê de ama tiştekî Kurd û Kurtasî Bafıl Talebanî bal dikişîne ser parastina mafên hemû netewe û civakên li Rojavayê Kurdistanê bi taybetî ên Kurdan. Ji ber ku Kurd li Sûriyê weke neteweyekê mezin in hatine bicih bûne. Talebanî divê derbarê de dibêje divê rêz li taybetmendiya Rojavayê Kurdistanê weregirt. Yani çi ye taybetmendiya Rojavayê Kurdistanê? Bi vê şiklê xwe bimîne. Taybetmendiya Rojava çi ye? Pirdengî, pirrengî ye ku hemû millet dikarin têde hebûna xwe biparêzin. Demokrasî heye, demokrasiyekî bêsînor. Mesela ê min pîvanê min hene. Pîvanê min ê demokrasî hevando pir eşkere ye. Ez dikarim heta ku derê xwe îfade bikim. Li Rojavayê Kurdistanê eger wisa ofîsek me hebe ku em bikaribin bixebitin bi vî şiklî heta kîjan radê ez dikarim xwe îfade bikim. Mesela şaredariyan Rojavayê Kurdistanê, rêveberiya Rojavayê Kurdistanê ez heta ku derê dikarim rexne bikim dizî, gendelî, heqaret, lêdan, îşkence heye, tune ye. Wana hemî gelo çi qas dikarim weke dosya pêşkeş bikim. Eger rê bidin însanê mîna me tê wê manê bînfirehî heye, azadî heye, demokrasî heye. Pîvana me ew e. Pîvana me heqeten biçin welatekî hevano eger azadiya çapemeniyê ya xwe îfadekirinê hebe temam e. Li wê derê hûn azad in. Diyariyekî me 5000 salî ye bav û kalê me ji neslekî dane neslekî dane nesla din û hatiye heta berdestê me. Ew diyariya qedîm kevin navî wî Kurdî ye. Weke berhemeke dîrokî bifikirin. Hani ew eserên dîrokî tê dîtiya dibine erdê de tiştekî arkeolojik. Yani Kurdî zimanê Kurdî weke berhemeke pir bi qîmet ya arkeolojik bibînin. Hewsa serê xwe de xeyal bikin ku bavê we teslîmê we kiriye. Yan jî mifteyekî xazîne ye. Mifteyekî xazîne ye, kilîta xazîne ye. Dewrê we kiriye. Tu çi dikî? Tu dikarî peyna xwe li vê kilîtê berî. Tu dikarî peyna xwe li vê berhema arkeolojik bidî. Çi dikî? Muhefaza dikî, diparêzî, teslîmê kurê xwe û keça xwe dikî. Ew wî kilîtê çi dike? Berhema arkeolojik ya dîrokî çi dike? Davêje, pê dilîze, dişkîne kêfa wî ye. Ama min erka xwe pêk anî. Ez teslîm dikim. Ev e. Wextê tu teslîm nekî tu sûcdarî. Rêzdar da Talebanî tiştê xweş dibêje heqeten. Yani dibêje divê rêz li taybetmendiya Rojavayê Kurdistanê weregirtin, mafê gelê me di çarçoveya destûra nû ya bingehîn de were parastin. Wana tiştê mihîm in. Dostaniya wî ya bi Mazlûm Abdî re didome hema ji we re bêjim her hefte bi telêfonê bi hev re diaxivin. Şandeyeke rêveberiya Xweser derbasî Lubnanê bûye. Xebatên dîplomatîk didomin hevanna. Ez ê cî bidim axaftina Mustafa Karasu li bendê bin. Netirsin, pir nedirêje. Ez zanim û ji dengê me aciz in. Lê pir nedirêje. Ya peyamê we pir xweş hene ya. Pir xweş hene. Aha şöyle bir. Jar we hûn bibînin. Bi Xwedê û şûna me de bin pir hûn şor dibin. Pir telefonê xweş tên ji me re. Acayip. Min nizanibû ew xwesa însanê me birçiyê xebatekî bi vî şiklî ye. Heqeten min nizanibû. Kîjan mijar ya? Dibe mijarê hinekî veke ama kîjan mijar?
Hevanno ev kanala hundibinin bedran dere moderatör ev kanala yedege sibe de sibe heyvi nakim tişteki were seri vê kanalê qet nebe ji wê derê me rû bidomîne ama ez birêva nabim alîkarên min birêva dibin vê kanalê eleqam pê tune ye ama hûn bibin abone eger bedran dere moderatör ew çawa hûn tê dîtin nizanim qet nebe kanalekî me yedek hebe wextê ku ez wenda bûm kanala me sekinî hûn bizanibin biçin bedran dere moderatör bibînin eger ew jî neyê baş e mala we ava ez hema bidomînim rast e Emine Bozdağ rast dibêjî yani heta ku Kurdî neyê xwendin xweşiya Kurdî nayê dîtin kesek bila dernekeve ji min re nebêje Kurdî nexweş e Kurdî zehmet e ya fonetîka Kurdî axaftina Kurdî hevanno acayip bi bandor e müzik de heye müzik mesela bifikirin axaftina bi Kurdî bi vî şiklî heye yek jî herin Tirkî godar bikin mesela sirf gotina hezkirin bibêjin mesela hezkirin çiqas ji kurahiya dil vedê ji te hez dikim binêre ji kurahiya dil ve tê ji dev derdikeve îja Tirkiye wî bibêjin sirf ji nava lêv derdikeve ez qa naxwazim bi lêv bikim mesela gotina ew qasa pîroz hest derxistina hestê pîroz di Tirkî de telefûz wî binêrin qet ne telefûz e ez zimanê xelkî xirab nekim de di rûyê hevalê me de ez çim zimanê xelkî xirab dikim ya di rûyê hevalê me de qene mîna zarê xelkî bizanibiye baxfiyana dîsan tişt nedibû ya tu bi zimanê xelkî tu xelkî re çawa dikevî qayîşê nekeve ya dev jan berde ji ber vê xelk ne sûj dare xelkê Tirk hurmeta min heye ji wan re ji xwe re bi zimanê xwe de axivin ya xelk bi zimanê xwe de axivin normal e çi îşê te ye tu jî bi zimanê xelkî de axivî ya şandeyeke rêveberiya Xweser ya Rojavayê Kurdistanê li Lublanê bi rayedarên hikûmeta Lublanê re li ser gelek dosyeyan nîqaş kirine di çarçoveya serdanekê fermî ya bi armanca pêkanîna hevdîtinan bi gelek rayedarên hikûmeta Lublanê re nîqaşkirina dosyeyên hevbeş de şandeyeke rêveberiya Xweser çûye Lublanê Beyrûdê şande ez bawer dikim îro li wê derê îro hevdîtinan pêk tîne di serdanê de gelek mijarê weke rêbazên pêşxistina tekîliyên dualî hevkariya duwarê mirovî ewlehiyê de li gelek wê rewşên penaberên Sûriyeyî yên li Lublanê pêwîstiya dîtina mekanîzmeyên hevkariya hevbeş ji bo misogerkirina mafê wan îstiqrara li herêmê dosyeya malbatên çeteyên Daişê yên hemoletiyên Lublanê wana hemî hatine nîqaşkirin nûnerê rêveberiya Xweser Abdulselam Ahmed zamanekî mîvanê me bû egel me godar ez zanim li me godar dike mamoste Abdulselam Ahmed rês hurmet ji te re em jî xebatê we dişopînin dibêje şande niha li Beyrûdê ye yani îro bi rayedarên Lublanî re wê rêzekê hevdîtinan pêk bînin ev komîsyona di derbarê pêvajoyê de hevanno bi zemanekî jê re gotibû komîsyona kepaze wextê ku zimanê dayîka me qedexe kiribû qaşo ji bo çareseriya doza Kurd e rabî axaftina bi Kurdî qedexe dike me jî manşeta wê tê komîsyona kepaze komîsyona rezîl rabiye vî halê xwe mesela Kurd hal dike tê îja navekî ji xwe mezintir li xwe kirine komîsyona hevgirtin biratî demokrasî û xuşk û biratî û parlamentoya Tirkiye îro dicive Cav li rêya Wezîrê Karê Derve Hakan Fîdan Wezîrê Dadê Yilmaz Tunç di derbarê pêvajoya çareseriyê de agahiyan pêşkêş bikin komîsyon îro saet di 11 de li gorî saeta Tirkiye li hev dicive ev civîna 16 e Cav li rêya Wezîrê Karê Derveyê Tirkiye Hakan Fîdan li ser mijarên herêmî taybetî di derbarê pêvajoya entegrasyona Qesedê ya hikûmeta Şamê de agahiyan pêşkêşî komîsyonê bike ya çi eleqa te heye Hakan Fîdan çi basa Qesedê dikî komîsyona xwe de ya tonkî problemê te heye te mesela xwe li Tirkiye hel nekiriye tu hê nikarî tu bi xwayekê Kurd nikarî Kurdî silav bidî tu radibî entegrasyona Qesedê bi te ketiye bu entegrasyona Qesedê we meştere got Sûriye dikeve destê Qesedê ya îja radibe pêşberî
komisyonu der hakkı entegrasyona kasede de agahi de komisyonu. Yani agahiyen te nava Türkiye klas buna yani. Veziri Dade çedbeje Yılmaz Tunç de derbare gavên hukuki yên ku piştî pêvajoya çekdanînê wî werin avêtin agahiyan ew bide komisyonê. Beriya niha ragihandibû ku wê gavên ku ji bo bihêzkirina entegrasyona civakî gavên ku divê werin avêtin divê ew ê analîz bikin binirxînin. Komisyon piştî vê civînê di derbarê qonaxa amedekirina raporê de pêşniyazên xwe yên ji bo serrastkirina yasayan pêşkêşî parlamentoyê bike. Yani wextê ku ev civîn hemî xilas bûn ew rapor pêşkêş bike ama du meh me derbas bû tiştekî li holê tune ye. Şandeya İmraliyê îro bi Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan'a li hev dicive. İro siyê heye, îro dicive. Mijara serekêya civînê pêvajoya vekişîna gerileyan û gavên hukukî ne. Mijara gotiye civîna ku îro çêdibe bi Tayyip Erdoğan re civîna Öcalan û Tayyip Erdoğan e. Civîna wekaletê ye. Ji ber ku Öcalan bi xwe bi fîzîkî nikare bi Tayyip Erdoğan re li hev bicive ew destûr nadin. Lê Tayyip Erdoğan bi rêya wekaletên wekîlên Öcalan yani nûnerên Öcalan bi Öcalan re hevdîtin pêk dîne. Civîna Öcalan û Tayyip Erdoğan ya wekaletê ye. Baş e? Dibe ku bi rêya telefonê jî mesela Tayyip Erdoğan dikare di dema civînê de bibêje ya girêdin İmraliyê ez bi Öcalan re rûbirû biaxivim. Çi soz dide bila soz ez dengî wî bîsim. Wana tiştê normal e. Mümkün e bibêjî. Mümkün e bibêjî. Yani qasî ku ez pê hesiya me bûye divê bibêjî. Hevanno ez aniha cih didim daxuyaniya Mustafa Karasu. Em vê pêvajoyê bi vî şiklî naxwazin dibêje Mustafa Karasu. Endamê Konseya Revebra Keçekî Mustafa Karasu di bernameyekê taybet ya Medya Haberê de pêvajo nirxand. Axaftina Mustafa Karasu ne hemiye qismekî piçûk migirtiye ji ber ku qismekî mezin weke dubareya axaftina Rêzdar Cemîl Bayîk bû. Min nexwest ez bikim nava dubareyan. Di derbarê pêvajoyê de di derbarê gelek meseleyan de ketiye dubareya Cemîl Bayîk gelek normal e jî. Belkî dema ku röportaj çêkiriye haya wî tune biye ku Cemîl Bayîk hevpeyvîn daye ajansa Anefê jî em nizanin. Lê qet nebe tiştê ku niha vekişînê eleqedar dike. Tiştê ku neketiye dubarê min anî. Mesela tiştê balkêş dibêje eger goy welê be pişkere me xwe tiştê balkêş hene. Qismekî hêzên me yên gerîla ji Bakurê Kurdistanê vekişiyan. Me heta niha li ser perspektîvên Rebera Po gelek gav avêtin. Me PKK fesih kir. Me dawî li tekoşîna çekdarî anî. Bi vîya wê me daxwaz îradeya xwe carekê din danî holê. Ji xwe hêzên me yên gerîla li hemû eyaletên Bakurê Kurdistanê hebûn. Lê li hin hereman me tirsiya pevçûnê hebû. Ji ber vê yekê me hêzên gerîla yên ku li hereman ê ku me tirsiya pevçûnê hene me paş vekişandine. Ji ber ku di pêvajûyekê wisa de hin dijberên pêvajûyê dijberên aştiyê hene bi provokasyonekî dikarin vê pêvajûyê ji herî bikin. Bi vîya wê argümantên xurt wê bikete destê dijberên pêvajûyê bahane wê bikete destê wan wê rewşekê wisa derkete holê ev yek nîşan dide ka em çi qasî bawekî hesas nêzê vê pêvajûyê dibin. Bi qasî ku me fehm kir ji gotinên Rêzdar Karasu hêzên gerîla ji temamê Bakurê Kurdistanê ve nekişiyane biryarekî wisa jî tune ye. Tenê hin herêmên ku dewleta Tirkiye operasyonên askerî pêkanî gerîla nexwest wan re were rûbirû bawer dikim herêma Botanê bû. Ji wê derê vekişiyan. Axaftina xwe didomîne Mustafa Karasu. Dema ku me biryarên xwe fesihkirinê û dawî anîna tekoşîna çekdarî girtin me bal kişand ser wê yekê ku divê Rêber Apo vê pêvajoyê bi rêve bibe. Vê pêvajoyê ancak ew dikare bixe pratîkê. Bi taybetî jî me got divê şert û mercên Rêber Apo yên azad bikaribe bixebite. Bikaribe bawekî azad roja xwe derbas bike bijî ev werin misogerkirin. Eger ev biryara ku Rêber Apo van biryaran bi rêve bibe nehatibe girtin wê da vê astê de wê piştgirî negirtiba. Yani dibêje eger biryara ku Rêber Apo van biryara bi rêve bibe nehata girtin wê di vê astê de xelkê piştgirî nedawa me. Hat femkirin? Yani wextê me biryar daye me gotiye şertê ku Öcalan vana bi rêve bibe. Yani
xwe fesihkirin jî çekdanî jî gerîla û hevalên me ji ber ku digotin rêber apo hêza meşandina vê pêvajoyê ye wê rêber apo vê meselê bigîne serkeftinê rabûn ev biryar di kongrê de girtin hemû hevalên me piştgirî dan van biryara di vî warî de em her tim dibêjin temam me PKK fesih kir temam me dawî li tekoşîna çekdarî anî lê pratikbûna wê wê çawa pêk were biryarê ku me hemî girtine wê çawa di pratikî de pêk were me biryarekî daye divê şertên van biryaran werin bicîhanîn piştî ku me biryar da hem dewlet Baxçelî hem jî hikûmeta Tirkiye textîr kirin em pîroz kirin biryarê me baş dîtin ger wan textîr kir û biryarê me baş dîtin wê gavê naveroka biryarê me îfadeya wan ya herî giring ew e ew ê ji aliyê rêber apo ve were bicîhanîn yani biryara me a herî mühim ew e ku ev tiştî ku me gotine divê ji aliyê rêber apo ve were bicîhanîn niha ne rast e ku hûn ji biryarê me re hin biryarê me werin dîtin hin biryarê me jî neyên dîtin vaya ne rast e hemî biryarê me divê weke pakêt werin dîtin di vî aliyê de divê baweyekê giştî nêzîkî biryarê me bibin ji vî aliyê ve ji meha gulanê vir ve rewşa ku me dixwest we rêber apo pêvajoyê bi xwe birêve bibe nehatiye afirandin yani ev rewş li holê tune ye em bibêjin niha em rabûn çûn Tirkiye hevando berê ku ez vê bibêjim yani dixwazim zelal were femkirin ku Partiya Karkerên Kurdistanê di pratikê de xwe fesih nekiriye di pratikê de çek ber nedaye biryar daye PKK biryar daye xwe fesih bike biryar daye çekan berde biryar daye ji bakur vekişe biryar daye ji bo ku di pratikê de van biryarê xwe pêk bîne divê Öcalan ancak dikare biryar bide Öcalan ancak dikare li derva ve biryar bide wekî din PKK yani di vê pêvajoyê de aliyê Kurdan tu guherîn tune guherîn tune wekî xwe maye baş e ev hat femkirin ez didomînim niha dibêje tiştekî dî jî ya balkêş dibêje Mustafa Karasu mesela dibêje piştî ku me biryar da em rabûn dibe em çûn Tirkiye ne em ê biçin Tirkiye em ê siyaseta demokratîk birêve bibin em ê li wê derê biaxivin em ê bibêjin em Tirkiyeyeke bi vî rengî dixwazin em Tirkiyeyeke bi vî şiklî dixwazin em ji bo milletê Kurd û Kurdistanê azadiyê dixwazin ne divê li Tirkiye em çawa bikin divê mecbûr em ê biçin van fealiyetan bikin em ê ji bo vê yekê tê bikoşin rast e ê paşê wê çi bibe wê demil dest rabin ji me re bibêjin cudaxwaz bölücü û tişmiştên wisa ew ê me sûjbar bikin herkes dikare bikeve zîndanê di wan rewşa da yani îro em rabin herin Tirkiye em basa demokrasiyê bikin basa mafê Kurdan bikin wê herkes ji me bikeve zîndanê dîsa yani tiştekî negwerî qanûna li dijî terorê heye ji ber ku çi dibêje her çendî ne endamê rêxistinekî ve jî yani dema ku were gotin ew ne endamê rêxistinê jî ji bo herî Kurdî dikare têxin nava rêxistinekî yani qanûna dewleta Tirkiya diş terorê de tê gotin ev camêr ev canik her çend ne endamê rêxistinê jî wisa endamê rêxistinê ye yani navkokî heye tê sûjbarkirin û davêjin zîndanê yani di vî aliyê de pêdivî heye qanûnên azadiyê werin derxistin yani dewleta Tirkiye dibe ji vê meselê re çareyekê bibîne çareyekî wisa ku xebata bê sînor însanekî nekeve hepsê zemînekî hebe qanûnî baş e em niha behsa pêvajoyê dikin ev pêvajo çima heye binêrin çima em ketine nava pêvajoyekî bi vî rengî pirsgirêkek di navbera Kurdan û dewleta Tirkiye de heye pirsgirêkeke 100 salin didome çi dibêjin bila bêjin ev pirsgirêk heye komkujiya Dêrsimê çêbû berxwedana Şêx Saîd çêbû darvekirina mirovan çêbû a mesela Agrî gelek serhildanên din ên Kurdan çêbû îtiraza milletê Kurd çêbû tekoşîneke me heye a 5 salî niha mesela pirsgirêkek gu heye dibêje Rêzdar Mustafa Karasu pirsgirêk heye daw heye çi ye
Dinabera Kurdan û dewleta Tirkiyeyê qutbûnekê heye. Yekpare nabin yek. Yani dewleta Tirkiye weke dewleta xwe nabîne milletê Kurd. Ji ber ku nasnameya wê înkar dike, zimanê wê înkar dike, her tiştî înkar dike ev dewlet. Di vî aliyê de qanûnên ku dibêje, rêbertiya me dibêje entegrasyona demokratîk ji bo vê qutbûnê ji holê rake hatiye pêşniyazkirin. Kurd wê xwe weke perçeyekî ji vê dewletê bibînin. Ew ê çawa bikaribin? Weke welatiyên duyem divê xwe nebînin. Wê weke civatekê ku zextê li wan nekin divê bibînin. Xwe weke yani sınıfa yekem, qedema yekem de divê xwe bibînin. Wê bibînin ku bi nasname bi çanda xwe dikarin bijîn. Divê qanûnên wiha werin derxistin. Divê qanûnên ku Kurdan ji vê hestê azad bikin werin derxistin. Yani ji Kurd jî yani weke civak weke gel divê di siyaset, sistem, demokrasî, jiyana civakî çandî di siyaseta Tirkiyeyê divê hebûna xwe bikaribe nîşan bide. Di biryaran de cih bigire. Divê ev neyên wê de kirin. Yani Kurd weke civakekî cuda divê neyê dîtin. Yani vaya çi ye? Tişta ku Rêzdar Karasû dibêje wekheviya mutlak ya milletê Kurd û Tirk. Ez ji vê fehm dikim. Yani Kurd weke civak, weke gel hem divê di siyasetê de, di pergalê de, di demokrasî û di jiyana civakî de, di jiyana çandî û siyasî ya Tirkiyeyê de divê hebûna xwe muheqeq hîs bikin, di biryaran de cih bigirin. Divê ev neyên wê derkirin. Vaya şertê mühîm e. Wekî din dibê ya manewî çi yani? Em bawer dikin ku ev ê bi qanûnên entegrasyona demokratîk pêk werin. Ne wisa be ev pirsgirêk wê çawa were çareserkirin dipirse Mustafa Karasû. Ne tenê pirsgirêka çekan e mesela me. Ne mesela Türkiye dibe silah bıraktıracağız. Türkiye bê terör. Dibe mesela me ne tenê meseleya çekberdanê û çekgirtinê ye. Ji ber ku pirsgirêkekê wisa hebû em derketin holê. Bi dê hezara mirov avêtin zîndanan. İşkence li wan hate kirin. Ew qas şehîdê me hene. Gel ew qas êş kişandiye. 5 salin zulm li vî milletê hatiye kirin. Çima? Çima ew qas berdêl hate dayîn dipirse Mustafa Karasû. Ji ber pirsgirêkên ciddî ev berdêl hatin dayîn. Herkes dizane ev pirsgirêk çi ne? Çima em îzah bikin? Di rewşekî wiha de kî dikare rabe vê gava me reş bike? Kî dikare bêje na? Kî dikare bêje ev tiştekî negatîf e, ev neyînî ye? Pirsgirêk ne ew e ku mirov baweyekî êrînî yan jî neyînî bersiva vê gavê bide. Bi taybetî rayedarên desthilatê niha nikarin neyînî bersiva gavekî wisa bidin. Lê ya girîng ew e, ew ê çawa nêzîkî vê meselê bibin. Niha ne dema gotinê ye, êdî dema kirinê ye. Gotin heqeten em jê têr bûne. Mustafa Karasû dibêje belê di destpêka pêvajoyê de axaftina xweş êrînî girîng bû. Ev lazim bû, pêwîst bû. Lê niha êdî tiştekî ji axaftinê wêdetir divê were kirin. Ew jî pratîk e. Dipirsin pirsgirêka herî girîng ya Tirkiye çi ye? Anketa da ji millet dipirsin. Baş e. Millet radibe dibêje pirsgirêka aborî. Ya na dibêje Mustafa Karasû. Pirsgirêka herî girîng ya Tirkiye pirsgirêka Kurd e. Neçareserkirina pirsgirêka Kurd e mesele. Ji ber ku wê pirsgirêka aborî afirandiye. Ya ku mesela aborî afirandiye ekonomîk mesele afirandiye pirsgirêka Kurd e. Eger hûn dixwazin pirsgirêka aborî çareser bikin, divê hûn çavkaniya wê meselê çareser bikin. Çi ye? Çavkaniya meseleya aborî Kurd e. Problema Kurd e. Pere ji bo çekan tê xerç kirin, pere ji bo cerdevanan, pere ji bo çeteyan, pere ji bo amûrên propagandayê, heta ji bo dewletên bertil digirin, heta ji bo wan jî pere tê xerç kirin. Hemû çavkaniyên aborî yên Tirkiyê ji bo tepîsandina tekoşîna azadiya gelê Kurd têne bikaranîn. Derfetên dîplomatîk, îmkanên siyasî tev ji bo vê armancê têne bikaranîn. Ji bo tunekirina Kurdan, şerê li hember Kurdan. Gelo pirsgirêka siyasî ya Tirkiye, pirsgirêka wê ya dîplomatîk tenê ev e.
ji ber vê yekê divê gelê Tirkiye herkes vê yekê baş bizane be. Ev çavkanî hemû pirsgirêkên Tirkiyeyê ye ev doza Kurd. Ji ber vê yekê eger pêvajiyekê wisa dest pê kiribe divê herkes rabe piştgiriyê bide wê. Yên ku piştgiriyê nedin heqê wan tune ji pirsgirêkên aborî girî û gazincan bikin. Azadiya rêbera po eger nebe ez ji we re bi zimanekî vekirî bibêjim tu tiştekî nabe. Ev gotina Mustafa Karasu ya ne amine. Eger azadiya rêbera po nebe tu tiştekî nabe. Hem hûn ê rabin derfetê nedin hem jî her tiştî bixwazin. Ma tiştekî wisa dibe vaye bila li rojava vê yekê bike. Dewleta Tirkiye radibe dibêje bila Qesedê vê yekê bike. Bila here Öcalan ji Qesedê re ji rojava re bibêje ha bike. Nizam wa bike. Nadibe em hebû du çawa îxna bikin. Di vî alî de rewşa hêyî ya rêbera po niha mijara herî krîtîk e. Rêbera po nikare tu tiştekî bibêje. Bindire. Mesela dibe ew ê çawa bêje? Ew ê çawa rabe wana îxna bike? Di vî alî de dibe meselekî krîtîk e. Ev pêvajo wê çi qasî pêş bikeve yan jî pêş nekeve girêdayî pozisyona rêbera po ye dibêje Mustafa Karasu. Ez ji we re bêjim hevanda. Aniha qasî ku min ji gotina Mustafa Karasu fehm kir pêvajo aniha xitimiye. Heta ku dewleta Tirkiye Rêzdar Abdullah Öcalan serbest bernede. Öcalan tevlî jiyanê nebe. Heta ku neçe nava heval û hogirê xwe û milîtanê xwe û alîgirê xwe heta neçe rojava ev mesele naçe serî PKK tu gava navêje dilê we bila rehet be. Tu kesekî jî xwe fesih nekiriye, tu kesekî jî çeka mekan bernedaye. Niha mesela di vî aliyê de pêvajo çi qas pêş dikeve, çi qas pêş nakeve hemî girêdayî pozisyona rêbera po ye dibêje. Niha komîsyonekî hatiye avekirin gava dijî me pêşkêş kir divê tamam baş e rind e hevdîtin jî têne çêkirin. Tu îtiraza me ji vê yekê re tune ye. Divê tu komîsyonê ava dikî, tu nîqaşê dikî, tu çavkaniya van nîqaşan çi ye mesela? Ev komîsyon çima hate avekirin? Çima ew qas daxuyanî têne dayîn? Çima ew qasa însan têne guderî kirin? Pirsgirêka ku vê de afirîne çi ye? Çima hûn rana bin nabêjin ya esas mesela me pirsgirêka Kurd e? Wê demê divê komîsyon êdî beyan bike ku ev mesele meseleya Kurd e. Ne meseleya çekberdanê û terorê û tiştekî din e. Dibêje Mustafa Karasu. Dema dayîkekî xwest li pêş komîsyonê bawekî Kurdî biaxive, bi zimanê xwe biaxive, rabûn ew bêdeng kirin. Ev şerma Tirkiyeyê ye dibêje Mustafa Karasu. Dibêjin bi vî zimanê neaxive, bi vî zimanê biaxive. Ya çima bi vî zimanê biaxive? Dayîka me çima rabe bi Tirkî biaxive? Ya zimanê wê heye. Bila bi zimanê xwe biaxive. Ew qas. Yani di nava bernameyê de îsyana ku min kir ti ji bo Kurdî û pêşxistina Kurdî Mustafa Karasu jî di mesela komîsyonê de mesela pêvajiyê de aynî îsyanê dike. Hevano min nûçeyê ku Amedê kiribûn ji we re pêşkêş kirin. İnşallah dengê min xweş hatiye we ez nizanim. Eger deng xirab hatibe em razîl û riswa dibin. Kalîte deng çi wa bû hevano? Tamam e. Ez xatir ji we dixwazim hevano. Ez ê paşê biçim li peyama we binêrim. Em ê pê dereng ketin. Bi hêviya rojên xweş azad piştî nîvrê îmkan bibînim ji we re bernameyekê çê dikim nebe vê êvarê saet heftan de muheqeq wê bername me hebe. Mala we ava dem baş.